دما و خوش به گوندê yarımceyê ro li ber avayê roja îniyê 26 meha mijdarê 2021. Em niha li gundê yarımca jorin. Yarımce dikeve başûrê bajarê Dirbêsiyê li bakurê Hesekê bi 8 kilometreyan ev gund dûrî bajarê Dirbêsiyê ye yek ku li ser sînorê di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de ye. Li bakurê gundê yarımce gundê Tilgdîşê heye û li başûrê wê gundê Qeynterê û li Roava gundê Berkevirê ye, li Rojhilat jî gundê Sorsorkê ye. Du yarımce ne, ev yarımca jor e û li başûrê wê jî yarımca jêr e. Her du yarımce derdora 65 malatê de ye, jmara nüfusa wan nişteciyên vî gundî derdora 400 kesî ye. Piraniya xorta jî ji vir derketinê goçûnê başûr yên goçûnê li Tirkiye yan jî li Ewropa kar dikin. Li vê derê jî debara xelkê gundê yarımcê li ser çandiniyê ye û li ser xwedîkirina sewalan e. Dîroka gund vedgerê zid salberê ku ji aliyê eloyê şêrê vê hatiye avakirin ev gund. Berê gundê yarımcê li gir bû. Ev der, ev girê kojmev xuya girê yarımcê ye. Berê gund li vir bûn, piştre gir xanî li vir xera bûn, xelk çûn cîkê bilindtir, ciyê ku av negihê. Navê yarımcê jî dibêjin jê hatiye girê binêvî. Ev der gundê yarımcê ye. Gundê yarımcê wek me got xelkê wê debara jiyana xwe bi çandiniyê dikin. Zad hîn derneketine. Kêm e rûberekî kêm xuya dike ji bo çêrandina sewalan hatine avdan. Heta niha rêveberiya Xweser mazot ser cotkara belav nekiriye û ezman jî Zuhayê. Zuhayî hişke salî îsal di sal bi ser herêmê de tê, ev jî bêtir bandorê dike li ser abûriya xelkê deverê taybet ku devera Dirbêsiyê devereke abûriya wê ya sereke li ser çandiniyê ye. Ev e gundê yarımcê. Bimînin xweşiyê.